Fuara Arnavutköy ya yekemîn bû. Feqet alaqa însana fuara Arnavutköy gelekî baş e. Axleb jî pirtûkê Kurd, Kurdî, roman, çîrok û helbest li vir gelek ew dîtin. Yanî Alaqa însana kişandin û miletê me yî li Arnavutkoyê Kurd gelekî zimanê Kurdî re bû meraqdar. Pirtûk hilanîn, kirîn, axleb jî pirtûkê Kurdî li fuara Arnavutkoyê çû. Yanî gora fuara pêşî bû gelekî alaqa wana kê qenc hat. Yanî însanê Arnavutköy jî ji pirtûkê dî re jî meraqdar bûn. Li fuar carna jî dinya sar bû, baran bû, berf bû, firtine bû jî dîsa alaqa xelk gelê me Arnavutköy ji kitaba re gelekî baş bû.